Ben bakayım. Hocam ben seni arayayım. Di sî Tirmeya sala 2021 an de li navçeya Merama Konyayê êrişa çekdarî li malbata Dedeoğlu hatibû rastkirin û di encama êrişê de ji heman malbatê çar jê pîrek heft kes wek bi xwînxwarî hatibûn qetilkirin. Ev qetlîama ku kesên xwedî vîjdan birîndar kiribû ket rojeva Tirkiyeyê û hêj di rojevê de taziyetiya xwe diparêze. Ev mijar di rojeva Huda Parê de jî bû. Di beyana Huda Parê de wiha hat îfadekirin. Em carek din rehma Xwedê ji bo van hemwelatiyên xwe yên ku bi zilmê hatinin qetilkirin dixwazin. Ji malbat û xizmên wan re û ji hemû xelkê xwe re sebrê temennî dikin. Em van êrîşên menfûr û faîl û kiryarên qetlîamê bi şîddet şermezar dikin. Di beyana Huda Parê de hat îfadekirin, sebebên vên qetlîamê ji teref meqamên edlî û îdarî ve wek bi zelalî û eşkere ji raya giştî re nehatî gotin. Di beyanê de bal hat kişandin ser sûîstîmala qetlîamê û wiha li beyanê hat zêdekirin. Hinek derdor îdia dikin ku ev bûyera qetlîamê di çerçoveya qewmiyetperestiyê ve hatiye kirin. Bi vê awayê tê xwestin di nav civakê de lihevsorkirin û provokasyon pêk bê. Ji bo ev bûyer nê ast û merhaleya meseleya qewmiyetperestiyê, dibê ev bûyer bi lez û bez û bi berfireh bê ronî û zelalkirin. Di nirxandina Huda Parê de di qetlîamê de bal hat kişandin kêmasiya ewlehiyê û emniyetê. Digel daha zanîn ku wê ev bûyer di nav her du malbatan de zêde belav bûyî jî tedbîrên emniyetê nehatinin girtin. Divê derheqê wezîfedarên qamoyê de lêpirsîn bên vekirin û ceza ji wan re bê dayîn da ku edalet pêk bê û wijdana xelkê jî rehet be. Di rojeva Huda Parê de tetbîqkirina faşîstê Serokê Şaredariya Bolê Tanju Ilcan jî hebû. Serokê Şaredariya Bolê deh qe zem fatureyên avê û vêrgên biyanî û ejnebiyan kir. Ev yek qewmiyetperestî û dijminatiya ejnebiyan e. Ev zîhniyet der însanî û tu carî nayê qebûlkirin. Di nirxandinê de divê li dijî van beyanên dijminatiya biyanî û ejnebiyan muheqeq gavên hiqûqî bê avêtin. Di beyanê de her wiha li ser koçberên Efxanistanê jî hat sekinandin. Hat îfadekirin divê Tirkiye vê helwest û tewra xwe ya însanî bidomîne. Li Tirkiyeyê a niha 4 milyon koçber wek bi qeyd henin. Digel vê yekê pêlek din a koçberan tên. Ev yek jî bi xwe re pirsgirêkên civakî û îqtîsadê wê bi xwe re bîne. Di vê warê de divê Tirkiye helwesta xwe ya însanî bidomîne û polîtîkayên xwe yên koçberan nû rojane bike.